Ji ber wê Încîl hebe, heger ku em dibinî serî xwe kin, ew em dînin mokinê, ew em dînin kinîsê, ew em çi bikin, heger ku me Încîl nexwend û em neêşîn, bi seraha te tune ya, heger ku te dîno mol, heger ku te oyet bi mol xistin, ku te dîno ser Trabzonê û nizom te dîno ku derê, dîno ku derê, fêdê xwe tune. Lê kî cix fêdê xwe ye? Wextê tu nas ke wê şexsê Încîl sergê di deyn dike. Yesû el-Mesîh. Heger ku Yesû el-Mesîh di heyatê me de tune bê, Încîl li molê me hebe tune bê, tu fêdê li me nake. Û ne selîb li molê me hebe tune bê, tu fêdê li me nake. Û heta ser telefînê. Yanî texeyel ke heger ku bernamec ê telefînê, ê Kitaba Muqedes di telefînê min de hebe, vê tişt nê lê telefînê min pîroz bê. Û ala fikra jî hatin û çûndinê me kinîsê jî me pîroz nake, me naxeyrînê. Çi me dixeyrînê? Încîl me dixeyrînê. Şûrê Xwedê me dixeyrîne. Wextê eleqetê me tev şûrê Xwedê hebe. Lê Xwedê ez xwestin îxtiyar kirin bi Mesîh re bîn, ew ji Mesîh vo nêzîk bîn û gendiya tije kir ji Rihê Pîroz heta vê şûr yozmîş kirin. Texeyel kin şûrê Xwedê, texeyel kin Xwedê û şûrê xwe çend in? Yanê ehedê tê ewarin vidarê û tu bibê ex Hemûdê te ser şûrê Xwedê weaz kir. Ez te re bijim no no ne ez bîm lê gotinê min bî. Lê xêr e tu gotinê xwe vo çend in? Em yek in. Dizanin? Ji ber wê Yesû el-Mesîh ew peyvê Xwedê ye û Încîl jî ew peyvê Xwedê ye. Yanî wextê em Kîtab Muqedes re rû dinin, em bi kê re rû dinin? Hino wextê te we got, hino ji kuftikê dilî xwe de bi sîqet we bibe. Heger ku te dît tu di dilî ye, mana tu tu ne wasîq e, okey? Yanî her carê tu bi Încîl re rû nê, tu bi kê re rû dinê? Bi Xwedê re. Pir cara heye em li mê dikin, em dibêjin, Ya Reb tu were! Bes Xwedê dibêje, Ê, gotinê min li cem te ye. Here Încîl bixwîn, Încîl ser min deyn dike. Eheba Încîl hîro li cem heye ne manê heramiyê û helaliyê. Încîl cem heye lenî Xwedê ji me hez dike, Yesû el-Mesîh ji me hez dike. Risalê Butros ê dudiyê, Îsahê yekê ji ayet 21 ji me re xeber dê, dibêje, Wextê Încîl hat yozmîşkirin, wextê şûrê Xwedê hat yozmîşkirin, dibêje, Li'innehu lem te'tî nubu'a qat bimeşî'et însan. Şûrek nehat yozmîşkirin, ayetek nehat yozmîşkirin, cimlok nehat yozmîşkirin bi meşî'etê însên, ey bi meşairê însên, ey bi fikrê însên, ey bi nirînê însên. Lê bel tekelleme unasillahil qiddîsûn mesûqîn min ruhul qudus. Tu zanê yanê mesûqîn yanê muweccehîn min ruhul qudus. Texeyil ke hûrû zemanê me hûrû eşxasin heye bi feda tehekum dike. Bi kebsok zir tehekum dike û konê sorû xwe ji ebrel qarat bavê. Texeyil ke însan konê hano tehekum ke lê Xwedê nikonê eşxas no îstixdam ke tiji bike ji rihê pîroz wan îstihkam ke heta încîl. Yozmîş bikin. Konê lê nikonê. Hel yestehîl ala Rebû şey? Hel yestehîl ala Rebû şey? Eheba, ekter eşxos ji kinîsokê darin kinîsokê. Wan eşxos no şûrê Xwedê re nizanin. Eleqetê xwe tev şûrê Xwedê tine ne. Ekter eşxos kinîso bar didin û darin mol û diftilin heyatê xwe berê. Ew no eşxos in zeîf in di şûrê Xwedê re. Ekter eşxos ê selbî ne di kinîsê de deyn dikin. Eleqê xwe tev şûrê Xwedê tine ne. Yesûa dixwest bi telemîzê xwe re bêje, Heger ge vê şûr ne esas ê heyatê we be, wînê werin kinîsê, wînê îman kin, wînê biemdin, fetrokê din wînê kinîsê berdin biftilin heyatê xwe wî berê. Lenî ne mehmûdiyê we disebtînê û ne qisîs we disebtînê û ne kinîse we disebtînê. Tiştek tenke ê te bisebtînê û ê bêlê to tomarê xwe berdê erdê, ew çi ye? Hew şûrê Xwedê ye. Em hîro konin Xwedê bi çavo bibînin. Kes ji me konê tu Xwedê bi çavo bibînê hiro. Lê em çû vê ro deyn dikin. Xîlelê Încîl ro. Wîn zanin heba? Yek ser hişki û yek kibriya. Yek ser hişki û yek kibriya. Texeyel kin Mesîh di Mette 2:5 de bi milet re dibêje. Dibêje miletê Îsraîl hoq sol di sehra de mo ne manê şûrê min nebîstin. Manê mutekebir bîn, kibriya bîn. Û ne manê ino wan ne qebûl nekir, ne got em kê şûrê te bîstin lê no. Bel, bel wano bîst. Bes Mesîh şe'deliqî didê ser vê milet dibêje hoqo sol. Di sehra de man, lê nihaza şe'b yeqterib îleyh bi femihî we yunkirî bi qelbihî. Bi lêvo pesnê min didê, lê lê dilîgên dij min dûr e, bi dilê xwe weno. Ji ber wê çiqas muhim e ez û tu vo, hano em bi dilê xwe, hano bi dilekî mutewade. Ey Xudan tu çi li ber min dielmînê? Ey Xudan ez kê çi di xwe de bixeyrînim? Ey Xudan tu ji min çi dixwazê? Wî dixwazin em Xwedê bi lêvo îbade kin, lê bi dil. Kîjan muhim e? Tu li derve çi dibînê? Xwedê bi çi îbade dikirin? Bi lêvo lê bi dil. Em hîn Xwedê bin û te re hurû bikî, em heqîqî bin û em bi dil wî îbade kin.